Li Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên stratejîk û girîng jî Rûha ye. Hem AK Partî û hem jî HDP dixwazin li vê derê dengên xwe bilind bikin. Namzetên AK Partî amaje dikin ku eger di heftê hezîranê de û di demên dawiyê de ji bo daxuyaniyên li ser Rojava bertekek li hember wan çêbibe, pêwîst e ew vê yekê sererast bikin. İnsanê me jî li bana re hesid dibine vê ew rewara me dikine yani vê tepkî rewara me dikine. Rûyê wî da jî hinekî li me gajînca dikine, li me diqehirine rêyê xwe jî nadine me ye. Ama ku va aşîtî bûye ku vana herin cem xwe hem wan rarinde hem me rarinde. Problema me mezin perverde dûyîne me. Nüfusa me her ku deriye zêde diwiye, zarê me zêde diwine, vana sevabana mekteba çê dikine. Geç her niha me pir mektep çêkirin, zar û derine ama em dixwazine ku vana eğitime vana diharin be. Akademisyen amaje dikin ku li Rûhayê sererastkirina rewşa aboriyê û aramiyê ji bo hilbijêrên Rûhayê gelekî girîng in. Urfa halkı en azından seçmeni şuna bakıyor. Li Rûhayê hilbijêr berê her tiştî li aramî û aboriya xwe dinêre. Bûyerên di derbarê peyê de û Rojava de bala xelkê Rûhayê dikeşe. Lê ev yek ji bo wan ne pirsgirêk û pêdiviya yekemîn e. Ev yek duwarê zanistî de jî wiha ye. Mirov berê li pêdiviyên xwe yên fizyolojik dinêrin. İnsanlar önce bunun aşmasını istiyor. Şu anda belki bazı noktalarda. Çavderên siyasî jî amaje dikin ku dê tabloya heftê hezîranê kêm zêde wek hev be û dibe ku HDP parlamenterek jî zêde bike. Çend ku seçim dibin li vir muhalefetin ama muhalefeta ku tê hat girtin ji heftê Haziranê vir da. Yani HDP li Urfê bu muhalefet yani li vir jî puanek di puan. Yani ku were guhertin ew qasa yani zêde tabloyeka pirî mezin pirî giring nê guhertin yani. Di hilbijartinên heftê hezîranê de AK Partiyê li Rûhayê heft parlamenter û HDP jî 5 parlamenter derxistibûn. Di pêvajoya hilbijartinan de li Rûhayê du mijarên girîng derdkevin pêş. Yek bûyerên Rojava û hatina penaberan, ya din jî rêjeya bilinta bêkariyê û têkçûna aramiyê ye. Dema dengdêrên Rûhayê dengê xwe bidin, dêvan her du mijaran berçav bigirin. May Yüksel, Rûdaw, Rûha.